دكتور أكرم نعسان پزیشکێکی ناسکریە هاوارچوونەیە لە ئەڵمانیا لەگەلک وڵاتên جیهانê پزیشکی هاوارچوونێ کریە و بەخۆشی خەڵکێ عفرینەیە لە ئەڵمانیا دەمینە ji ber binpêkirinên Tirkiye û hêzên çekdar li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Efrînê li dadgeheke Almanya li dijî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gelî kir. Doktor Ekrem Nasan dibêje bi fermana Erdogan artêşa Tirkiye û çekdarên İslamî êrişî Efrînê kirin û yasayên navdewletî binpêkirin gelek kes ji malbata wî bi 10,000 ji malbatên Efrînê neçarî koçberiyê kirin. Doktor Ekrem Nasan ji sala 1974 ve li Almanya dijî û li welatên ku karesat lê çîbûne doktorî kiriye û xelk derman kirine. Doktor Kemal Sîdo endamê Komeleya Gelên dibin tehdîdê de ji Almanê ji Berlînê li gel min e. Doktor dembaş bi xêr hatî. Ez dixwazim bizanibim ev dadgeha ku li Almanya li dijî Erdogan we vekiriye çi qas wê te'sîra wê hebe, çi qas ev dadgeh wê riya xwe bibîne biçe pêş. Keke dilbixwîn êvar baş destpêkê dixwazim navê kekê Ekrem rast bikim Ekrem Nasan e. Ekrem Nasan wekû te got pizîşkekî ji Efrînê ye li Almanya bi sala li Almanya dijî. Van rojan yan siba wê Erdogan bê Almanya komeleya me komeleya piştgiriya gelên cêrgefê te dî me gelek hazirî kirin ji vê yekê re me name nivîsandin ji Perlemana Federaliya Almanya re ez niha jî li Berlînê me berî nîv saetê ez li Perlemanê bûm li gel seroka Komîteya Karûbarên Derve ya Perlemana Almanya rûniştim Komîteya Mafê Mirovan Reinhard Alt saeteke em hevdira axivîn mesela gilîkirinê Ekrem Nasan te dî înîsyatîv mubadere ji aliyê civata Kurd ve dest pê kir kekê Mehmet Tenriverdî ji me pirsî bû hûn piştgiriyê dikin ku Ekrem Nasan gilî bike li Erdogan bi şewayekî resmî wekû min got înîsyatîv ji aliyê Mehmet Tenriverdî ve ji aliyê civata Kurd ya Almanya ve hat û me jî piştgirî kir gelek zimanan taybetî zimanê Almanî û İngilîzî me ev gilîname nivîsand. Gilî çi ye? Gilî me rakirî ji dozgehê federaliyê Almanî re jê re dibêjin Bundesgeneral Anwal bi navê Kurdên Efrînê şexsekî Kurdê Efrînê ku te'del wî hatî li malbata wî hatî milk û mewalên wî hatî ew wî gilêkirî ez dibêjim wê mesele bêtir meعنewî be. Niha di mas medya Almanî de dengvedaneke mezin heye ev ya giring e ji me re em bawer nakin ku Erdogan bêgirtin Erdogan hevpeymanekî giringî Almanyaya ji niha ve jî hikûmeta Almanya aşkere dibêje Erdogan yani hevbendê me hevalbendê me ye nizanim çi ye em dev jê bernadin lê raya giştiya Almanya ji bo me giring e piraniya xelkê Almanya li gel me ne piştevaniya me dikin yani ji bêtirî pêncî û yek û zêde jî ji xelkê Almanya li dijî wê yekê ne ku serok wezîr serok komar pêşwaziya Erdogan bikin ji ber ku Erdogan wekû Ereb dibêjin mucrimul herbe tawanên şer kirine divê neyê pêşwazî kirin ev gotina min bû niha li Perlemana Almanya berî saetek. Doktor Ekrem Nasan gilî kir we jî piştgiriya wî kir we jî weke Komeleya Gelên dibin tehdîdan da her wiha Kurdîşe Gesellschaft yani civaka Kurd li Almanya Kurdische Gemeinde Deutschland pardon hûn Gesellschaftin ew Kurdische Gemeinde Deutschlandin civaka Kurd li Almanya ku gelekî etîbara wê heye. Dozgeriya federal doktor wê çi qas vî gilî ciddî bigire yani wê çi qas derbasî pratikê bike? Tiştê giring niha ew name gihîşt Bundesgeneral Anşef dozgerê giştî yê federalî reqema milef yani tu dibêjin dosye hejmara dosyeyê jî hat avakirin yani hat qeyîdkirin. Yani dawe resmî derbasî nava yani derbasî nava sîstema vekirina dawê bû?
اري دعوه رسمي آها بركو كسكي رقم جيش دوسيه راهات ديار كرن. اري رقم جيش دوسيا حاضره يعني مساله بيتر وكو من قلت معنويا. معنويه يعني افيا جرينجا جبوكو كارندن ام بكنها ام قالك جاراجي دبيجن ام بيجن كردن عفريني لكدر بن بلا قليبكن بلا نترس نبيجن ولا خلكي من لا عفريني هي خلكي مجي العفريني انا كوش كامل عفريني هي برايم العفريني هي دبي ام نترسن يعني برافاجي في وقتها عم بدنگ بن وقتي مرفو خلكي ما بباراستن وقتها عم بترسن وتعدي بيتر ما بكن هي من اول كردن عفريني هر كسكي وهاتي كشتن عرض وهاتي داغر كرن مالن وهاتنا ويران كرن قليبك شوالاتن دبي قليبك مثلا وك افا اوي وك افا دريايه قالك دلوبن اوي بهفدرا دكارن چمكي افا بكن ومثلا مازن بكن تريك ريا كما دمتنا توالات المازن بشجريا مناكن تركيا عندما ناتويا لو ما دبي ام بشجريا هفدبكن دوست ما هرچقاس حكومة ألمانيا برسمي هوا البند اردوغان پشتوانیا اردوغان دکی لپرانیا خلق ألمانيا سيمباتيا وان لقلميا بله دبي ام نترسن. بله دکتر زور سپاس دکتر کمال سیدو اندام کومالیا گلند بن تهدید ده ج آلمانیا ج باجار برلین میوانم بوی.